Êvar baş temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin bernama Panorama Çarpelê. Îşev em ê bi sê nûçeyên kin dest pê bikin. Yek jê li Diyarbekir li qeza Çungişê ku li wê derê navê mehelekê ye jê re dibêjin Geçît mehelesê, mehela Geçît. Lê navê herêmê esasê xwe de Zazakî Xoya ye. Xelqê herêmê îmze top kirine û gotine ku em dixwazin navê mehela xwe biguherînin bikin Xoya. Belê ew daxwaza wan qebûl bûye lê bi şertekî gotine hûn nikarin herfa xe bi kar bînin yanî wek X bi kar bînin ji ber ku di elfabe me de tune. Îja niha ji re dibêjin hoya navê guherandine kirine hoya. Her wiha dîsa xebereke nûçeyek balkêş li Gewerê ku girêdayê bajarê Hekariyê ye polîsekî ku di ereba wî de bîstê adara çûyî 52 kîlo nîv bombe yani teqemenî hatibû dîtin. Mehkema wî dom dikir û cara ewlî derxistin hember mehkemê. Yani dawa wan dom dikir lê cara ewlî derxistin. Lê tiştê pir balkêş polîs gotine em dixwazin te tehliye bikin gotiye ez naxwazim tehliye bibim. Gotine îfadeyê ku tu ser te tê gotin qebûl dikî gotiye ez wî jî qebûl nakim. Pir balkêş e polîsekî ku naxwaze wî tehliye bikin û bawer dikim ew bi xwe gelek tişta dide diyarkirin ku polîs bi awayekî derketiye dervayî ew yanî ji xwe ditirse hepisxanê ji xwe re ewletir dibîne. Nûçeya siya ku ez behs bikim dadgeha pêdeçûna ya Tirkiyeyê roja çarşemê biryara mehkûmkirina karsaz Osman Kavala pejirand. Kavala di meha Nîsanê de bi sedema ku di sala 2003 de bi fînansekirina xwepêşandanan pêşandanên kolanan hewl daye hikûmetê hilweşîne cezayê muebetê dabûnê. Ji wê rojê ve di ew ê de ye di girtîgehê de ye û digel ku hemû Yekîtiya Ewropayê mehkema mehkema bilind ya Ewropayê di vî warî de ku Kavala daxwaz kiribûn ku wî berdin lê her ew cezayê ku dane pejirandine. Niha wê mesele here Yargıtayê piştî wî wê çi bibe ne diyar e. Nûçeya çara ku ew jî ji bo min pir balkêş bû rêxistina Kurdî ya mafê mirovan li Sûriyeyê ku jê re dibêjin DAD girtina du endamên Partiya Demokrat a Kurdistan endamê Komîteya Navendî ya PDK sê Huseyîn Elî Silêman û endamê Komîteya Navendî ya heman partiyê Bilind Mihemed Mela ragihand. Di demeke ku bibêjin hemû fişar li serê ye Tirkiye dixwaze têkevê û bi her awayî êrîş li ser Rojavayê Kurdistanê ye ew hîn li dû em ê çawa muxalefeta xwe bidin sekinandin, em ê çawa wan bêdeng bikin li dû wî ne. Ev jî trajediyekî me ye. Di her bernameyê de ez ê bixwazim çend nûçeyên ku wiha hinek bi hin hêlê xwe ve balkêş bi we re parve bikim. Îşev du mêvanê min hene. Kek Murad Ciwan her cara ku dor tê min carê na ez ê ji xwe û mêvanê min ê dewamî ye. Û yê didiya jî kek Saadettin Melle ye ku ew jî berê jî çend cara li ser ekranê Çarpel Medya derketibû. Em wî ji nêz ve nas dikin. Em ê van bi herdu mêvanê xwe re sê mijarên mijaran em ê îşev bipeyvin. Yek jê mijara me ya yekem demografiya Rojava Kurdistanê ye. Beriya wî ez dixwazim xêratin li mêvanê xwe bikim. Xêratî kek Murad, xêratî kek Saadetîn. Xêrindar bî, spas dikim. Serketin ji bo we. Gelek spas. Kek Saadetîn dengê te girtiye. Rast e. Spas, spas êvar baş. Êvar baş, êvar baş. Û bo guhdar. Belê. Em ê pêşî behsa demografiya Rojava Kurdistanê bikin. Demografiya Rojavayê Kurdistanê her tim van demê dawî di rojeva Kurd û Kurdistaniya dane, Kurdistaniya daye. Lê esasê xwe ev demografiya ku em bi demografiyê bileyîzin û biguherînin li her derê Kurdistanê ewek e. Lê taybetî ji ber ku nifûseke zêde tune û bibêjin ji ber ku erdên ku Sûriye û Tirkiye gelek dirêj e û bêjin bi firehî jî ne zêde ye. Her li wê derê ev xwestina guhertinê hê salên 1960 de dest pê kiriye. Bi ya min ev yanî ev fikir taybetî jî dema ku 1950 80 dema ku Mele Mustafa Berzanî vegeriya Kurdistana Başûr û li wê derê darbe çêbûbû û piştî darbeyê jî 1961 de yanî darbeyek eskerî dîsa çêbû û piştî 61 de ew mecbûr man derkevin şoreşa Îlonê dest pê bikin. Li hemû aliyên din ê Kurdistanê de guhertin çêbûn. Ew bûyera 49 heye li Tirkiyeyê mesela Sento heye, mesela darbe eskerî ku 1961 li Tirkiyeyê de çêbiye û dûra her wiha li Rojavayê Kurdistanê wê demê de bêjin bi yek carê de 1960 de xwestine ku ew çêbikin hejmara Kurda tespît bikin. Di wir de kesên ku beriya 1940 li li wê derê yanî ger îspat nekin ku beriya 1940 ku îkama wan li Sûriyeyê heye wan wek ecnebî hesibandine ku hejmarek ku digihîje 120,000 xwestine bi awayekê wan derxin nikaribin jî wan ji hemû mafa bêpar bikin. Her çiqas xwestine wê korîdorê wê demê hîn çê bikin werhasil firset nedîtine bi destê wan neketiye ya jî ew nebiye lê teoriya wî û bibêjin fikra wî wê çaxê çêbiye. Lê hezar û piştî Esad tê ku ew lê derê di gol golekî û barajeke mezin ew dikin li wê derê erebên ku li wan dera dijîn divê gere ji wan re cî bibînin wana tînin li Kurdistanê bi cî dikin bi wî awayî dest pê dikin. Lê Kurdên me yên Rojava bi her awayî xwestine ber xwe bidin ku ev guhertina demografiyê pêk neyê. Lê piştî vî şerê ku 2011 de dest pê kir û heta niha jî didome di rojeva û di daxwaza bêyî Kurda ya hemiya de ye ku wê derê korîdorek çêbe. Sûriye ji xwe berê dixwest, Îran dixwaze ji bona ku bibêjin sibê roj heger Kurdên Başûr statuyeke hîn saxlemtir bigirin û li ser wê derê petrol ji bo negihîje Behra Spî û Tirkiye ji xwe ji bo ku. wê derê ji wan re ne xeter be tediye wiyalî Kurdin wiyalî Kurdin yanî her ev ew bêjin di rojevê de biye. Ez bi kek Saadettin dest pê bikim di vî warî de yanî dibêjin gelek ana rewş hatiye guhertin û ez bawerim tu çûyî Rojavayê Kurdistanê demek nêz de qandî ku min bihîstiye te yanî herêmê te li cî bi çavê xwe diye û te bihîstiye û di nav de bûyî. Karî ji me re hem piçek ku min hema bi ser nivîsa min behsa guhertina demografiyê ya herêmê kiribû û tu hinek hîn bi teferuat û rewş îro çi ye, çawa ye, tu ji me re qal bikî. Baş, gelekî spas. Xebatê te baş şoreve kir, firehî jî. Hinek ez xwazim lê zêde bikim, ew jî ew bû bo yanî guhertina demografî piştî Lozanê dest pê kiriye. Û Sûriya wê çaxê piştî Lozanê ket bin destê mendatê ê Fransa. Tirkiye hikûmeta wê çaxê Mustafa Kemal xwest bo Kurda ji sînor dûr bike bi taybet bo gelek Kurdên me piştî şoreşa Şêx Seîd hatin yanî binxetê başûr yanî Rojavayê Kurdistanê bi her awayî yanî nedixwest ku ew Kurd li wir bi cî bibin û gelek ji wan jî yanî sorgor kirin em bêjin Fransa hem birin Dêra Zorê, birin Şamê, birin Colanê, birin yanî dûrî sînorê Tirkiye kirin li gor daxwaza Tirkiyê. Wekî dîtir jî Fransa dixwest ku yanî Ereba razî bike berî ku Kurda razî bike. Ew kutla wetenî hebû yanî bêtir Şamî û Helebî bûn û yanî tiştê ku li Sûriya dixwestin Fransa bi a wan dikir ji bo ku mendatê xwe wê derê dirêj bike. Ji ber wilo rê dan gelek eşîrên êlên Ereb ku bên Rojavayê Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê yanî hetanî hingî em bêjin tu rê xetekê ji ji Şingalê tu bikişînî û hetanî jêr bêjin çiyayê Ebdulezîz yan jî ê Qezwanan û wilo rast hetanî yanî jora a Reqayê û tu bigihînî Efrînê ev Rojavayê Kurdistanê ye binxetê lê heta ji wan hat yanî Ereb anîn wê derê bi cî kirin û rê nedan Kurda bi hiceta yan jî bi bahaneya ku vê derê herêmek yanî serheda ya jî a ser sînor in û ji warê ewlewî de yanî ewlekarî de herêmek girêdayî girêdayî siyaseta a derveyî dewletê. Îcarê nedan Kurda lê rê didan Ereban ku li wê derê bi cî bibin. Yanî ji ber wilo jî Kurdê me meselen tu dibînî di navbeyna Sêkaniyê û Kobaniyê de balahî çêbû Ereb ketinê. Navbeyna Kobaniyê û hetanî Efrînê Kurd kêm bûn Ereb lê zêde bûn. Û heta vê yanî berî 10-12 sala jî qanûnek dîtir derket ku ev mintiqa hidûdî çênabe ku kes li wê derê erda bifiroşe, bikere, ew bike. Piştî ku tiştê xwe giş pêk anîbûn. Yanî demografiya Rojavayê Kurdistanê ji şerê cîhanî, piştî şerê cîhanî yekê û heta niha ka di bin planên ê dewletê de bûn ku Kurda ji wê derê kêm bikin. Heta wezîrê ê Maarif wê çaxê digot Mihemed Elî Kurd yekî Kurd bû, eslê xwe Kurdê merî başûr bû lê jî ji wextê Osmaniya di Şamê ve bû. Û bûbû wezîr, ewî bi xwe namak dayî parlemana Sûrî gotiye zû zû eşîrê Ereb hê salê sihî de taban. Ereba bînin Cizîrê bi cî bikin yana wê ev mintîqe ev herêm yanî di bin metirsiyê de ye ku yanî Kurd li wê derê rojekê ji roja dawa ew li xwe bikin. Mafê xwe bikin. Îca helbet niha kak Mimtaz te girê da bi Başûrê Kurdistanê ve erê yanî tevgera Kurd li kwî derê gûr dibû gûr dibi yanî ew fişar aşofînî ji wan welatê dagirkerên Kurdistanê zêdetir dibin li ser Kurdên cem xwe. Îca wek metirsiyekê li cem wan çêdike yanî wek behana dikeve destê wan. Aha wayî Başûrê Kurdistanê wela referendum çêdike û dixwaze cihê bibe û êdî yanî herdem ev her çar welatan bi hevdû re îtîfaqê dikin û wan planan li serê Kurda digerînin. Îca ji xwe te behs kir yanî di tê bîra min yanî dibistan wextê ku li herêmê Kurdistan çêbû her yekî şofînî ereb li kwî derê Basî ba ya ew qewmî Sûrî ba ewên tundrewên ê ereb ew mamoste tanîn dibistanên ê Rojava û propaganda a erîbtiyê yanî erûba dixistin serê wan û her û her jî zimanê kurdî jî qedexe dikirin. Qedexe bû yanî bi zindan, bi îskence û her derê. Wekî dîtir te behs kir planekî ê Mihemed Taleb Hilal hebû ew jî salê 62 dihat ew kirin û hîn di wextê Ebdinasir de gelek gund hem li Cizîrê li Hinda Dêrikê li Efrînê gundên Ereba anî yana ev herêmaya kesî Ereb tê tune û gelekî kêm bûn yek heva bûn ew yekî goyekî muwezifê dewletê be yan jî karkerekî ku ji cîkê hatibe yana wekî dîtir xwe kurdî bû. Wek nimûne hetanî yanî vê dawiyê jî li Efrînê 96% kurd bûn. Tevlî ku çiqasî yanî planên yanî hikûmetê xwestibû ku bêtir ereba bîne wê derê lê her mabû kurdî. Kobaniyê wilo Amûdê û Derbêsiyê û Qamişlo piçekî bêtir têketibûnê Dêrikê û Tirbespî ev hemû yanî ev sînor giş hemû tenê kurdî bû. Vêca wî planekî yê Mihemed Talib Hilal yanî dibêje eşkere em ê ku yanî em ê mistewtenata ya nişteciyên ê Ereb li ser li vê herêmê çêkin wek kîpotizên ê Îsraîlî ê Cihû çilo ku mantiqê Ereba çêkirin tesewir bike yekî Basî yanî dixwaze tecriba ezmûna a Îsraîliyan di heqê Ereban de bi cî bike li vir. Heta planên hebûn ku Erebên ê li dora ê li Libnanê ê li dora Şamê li Sûrî wan li Cizîrê bi cî bikin. Yanî gelek plan hebûn ji bo erebkirina vê mantiqê. Îca yanî ji xwe me em behsa plana a Mihemed Talib Hilal bikin bi rastî planekî nijadperestî faşî nazî bi dijî Kurdan. Anha yanî wek got gelek hem aliyê qanûnî de hem aliyê ekonomî de ji xwe herêmê Kurda ji aliyê ekonomî de tu tiştekî înfrastruktur yanî em bêjin yan projeyên ê avakirinê têrê tune bûn. Herêmên Kurda ji Efrînê tu bigire hetanî Dêrikê bi petrola xwe, bi çandiniya xwe, bi ew bi xwe nav dikirin ku sellel xîzaiye li Sûriya yanî selka sepeteya a xwarinê ji Sûriyê re. Hemû ji wir dihat. Lê digotin ev herêma a herêma yanî mantiqa naiye yani herêmek dûr e û paşmayî ye tu yani proje lê bicî bicî nedibûn nedihatin çêkirin çima ji bo ku xelkê Kurd neçar bibin koçber bibin herin ew ê yani di van 20 salê dawî de ew yani netîca vê çewisandina a ekonomî a siyasî a civakî a çandî gelek Kurdê me koçber dibûn Ewropa, Libnanê heta li dora Şamê ji Zorava yanî ev xaniyên ê ê ê ne yasa yanî ne ne plankirî ji feqîrtî diçûn wê derê û heta nihaka jî ev ê muhareda Sûriyeyê dê divê Kurd yanî qereçî ne, Kurd hemû ê boyaxçî ne, ê bo di di restorana de kar dikin, ê bo karê karê yanî rêjberiyê dikin. Yanî siyasetek awarte li dijî Kurda ji bo guhertina demografiya ew ê. Îca piştî vê krîza Sûrî helbet rewş gelekî xerab bû û gelek xelkê ê Şamê û Helebê û ê Dêrê û Reqayê yanî ji gelek ciyan hatin cihê em bêjin ê rêveberiya a xweser a gunhaka heye ji ber şer li wir kêm bû navêna opozisyonê û rejîmê de geleka xwe li wir girtin û hemberî wan Kurdê me derketin reviyan hem ji ber meseleyên ê em bêjin ekonomî hem jî ji ber meseleyê ev navxweyiyên di nav Kurda xwe xwe de û Ewropa jî kêm zêde yanî derî ji wan re hat vekirin milkê xwe ê heyî û tuneyî ê firotin û yala lê xistin hatin vê derê hatin Ewropa. Yani belkî milyonek ji wir derket. Ê dîtir got çûn Tirkiye, çûn Roja. Mesela Başûrê Kurdistanê nîv ribek milyon hakan nîve. Îca anha yani wêneya a real yani a gonhaka heye Kurdê ve gelekî kêm bûne. Eger serê 96% li Efrînê Kurd bûn, anha mane 26%. Li serê kanê kes nemaye, serê Girê Spî kes nemaye, li yanî yek heba belkî mabin. Li Qamişlo 60% eger ne zêdetir be bûne Ereb. Tirpe Spî ku yekî Ereb jî tê tino hemû bûnî Ereb. Îca helbet li cadeyê dimeşe Kurdan kêf dibîne. Li Qamişlo em bêjin. Ew jî yanî mesela Ereb Kurdê me nemane ê ka ê bo kar dike bi qîma xwe bi bi wî van kara tîne bi wan yanî heq destên ku heye tîne Ereb in tên kar dikin Kurdê me qîma xwe pê nayînin di restorana de bi debahiyan de bi di heta di esayîş de bêtir bûne Ereb ne ku Kurd. Îca berî wê jî hûn dizanin yanî ew kembera Erebî, zinara Erebî ku di hînakî di salê 62 de hatibû danîn, di 74 de cîbicî bû. Gundê Kurda erdê wan ji wan stendin û Erebên ê ku dora Reqa û Foratê û Xwedê giravî pêş wan dibêjin ev ê xem in yanî wextê ew navê çi ye ew pira a li ser Foratê çêkirin erdê wan ket bin avê li dora çem ew wana pê erdman ha ew anîn vê derê. Hal bike mesele ne ev bû mesele planekî dirêjî kevn ji bo erebkirina Cizîrê û seranserî sînorê ew ê. Bûn yani ji serê kaniyê hetanî Dêrikê gundê Ereba li dor 40 çend gundan li wê derê çêbûn. Îro zarokê wan 10 taq bûne, îro bûne xwedî cih û xwedî kar û xwedî semiyan û yani tesewir bike bi opozisyona Sûrî re destpêka wê şoreşê ya krîza Sûrî bû dest pê kir, bi çepên Ereba re me munaqeşe dikir, ev pirsaye digot qet behs nekin, yanî hûn li dijî ev nerînek şofînî ye, hûn çiro dibêjin bera ev xelkana vegerin cê xwe, ev Erebên bû 74 hatine, yanî ev hûn şofînî, hûn Kurd in, hûn dixwazin tetîr irqî yanî xort mûrt li dijî Ereba çêkin. Îca niha ev rewş wiha ye, demografiya hatiye guhertin û yanî hîn jî çavê wan lê ye ku bi carekê re yanî kûrbûna 30 kîlometrî seranserî sînorê Tirkiye Kurda nehêlin. Ev mesela dibêje wala ji xwe re bahanaya çê dikin metirsî û xeter li ser Tirkiye. Ez dibêjim sînorê herî asê û ewle di navbeyna dewleta de îro sînorê Sûrî û Tirkiyeyê. Ev ji 50 salî de. Ez nizanim çima yanî ji xwe re vêna dikin bahane. Welhasilî yanî eger tedabîr bi rastî neyêstendin, eger statûsek Kurda resmî li Sûriyê pêdana wek destûrî yanî hebûna Kurda metirsiyek gelekî mezin de ye. Kurd Rojava wek Rojava wê nebîne. Ez xwe eger ji bo dirêj nebe. Ew. Dengê te nayê. Beriya ez vegerim ser Kek Murad, te behsa plana ku nazariya ku teoriya ku ev demografiya Rojavayê Kurdistanê guhertina wî Mihemed Talib Hîlal kiriye, 12 xal gotine, 12 xala tespît kiriye. Yek wa kurtî ez zû herim serê ji ber ku temaşevanê me jî bibihîzin. Divê yek, divê Kurd ji ciyê xwe bibin û li hin ciyên ku bijin dervayê herêma Kurda bê cî kirin. Dido divê Kurd ji hemû mafên perwerdeyê bêpar bibînin ku heta van salê dawî jî bawer dikim nikaribûn unîversîte bixwînin. Yanî ew mafê wan tune bû yê ku digotin ecnebî yanî yê ku ne hemwelatî bin. Divê karên dewletê, karên ku bêjin belediye şaredarî û bidin Kurda heta karibin kadro cî nedin Kurda ji bo wan kara. Divê kesên ku hemwelatiya wan ya Tirkiye jî hebe, divê hemwelatiya wan a Sûriyê ji nû ve ber çav de derbas bikin. Divê di nav Kurda de em partiyên hizbî çêkin ku ji bo ku bi hev kevin. Divê gere em rê bibînin, derfeta bibînin ku Ereba bînin li herêma Kurdistanê bi cî bikin. Yek jê jî divê divê kesê ku bi erebî nizanbe divê heqê wî yê dengdanê tune be. Yani yek jê jî ew e. Heqê wî yê dengdanê tune be. Divê alimên mula alim yani bêjin dîndar kesê ku meleyên Kurd vê kere meriv wan bibe mintiqa Ereba û yê Ereb bîne herêma Kurdistanê. Û di nav Ereba de jî meriv dijminatiya tovê dijminatiya Kurda biçîne. Yani çend xal nawa ser da zû kam derbas kir. Kek Murad tu çi bibêjî di vê warê de? Çavdêriya te çi ne? Axaftina te yê destpêkê û mamoste Sadedîn. Bi berfirehî li ser meselê rawestiyan zêde nehewceye me re bi ser de kûr here û ew tespîtên nû hatin kirin ê min gavan behsa rewşê bikin muhtemelen ê bivin tekrar naxwazim wan tekrara bikim lê ji alî siyasî ve dixwazim balê bikişînim ser çend nuxta yek jê Yani rewşa niha de mesela tiştê tarîxî hat behskirin ew tişt hinek jê bi ser ketin û hinek jê jî ew plan hinek dimeşiyan û mesela piştî ku şer derket rewşeka nû hat û rewşeka nû peyda bû. Lê tiştê diyar e ku yani di rewşa nû de Kurd gava derdikevin derve welatê xwe bi cî dihêlin bi taybetî ew cihê ku hêja nehatine dagirkirin yanî wekî Qamûşê Amûdê heya bigihîje be Hesekiyê wan dera yanî bar dikin û mala xwe erdê xwe zeviyên xwe difiroşin qaşî ku ez min yanî bihîstiye min tespîtê ku hatine kirin çavdêriyê ku min kirine yanî gava ev bi vî awayî Valakirinek hebe û di şûna wan de jî ereb wan erda û wan xaniya bikirin û bên têkevnê. Yanî bawek jî dibe wek danûstendineka şer'î ya ku yanî yek yek malê xwe difiroşe yek jî dikire. Zêde kesê ku belkî karibe tiştekî bêje tune ye. Ev yek yanî xeterek. Mesela behsa Suryaniya ya jî ew mînorîteyên ne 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 misilman ku ew jî jiyana wan bi civakî bi komelayetî di bin tehdîde bû bû gelek ji wan jî warên xwe terk dikin û diçin derdikevin derva dixwazin ciyê ewletir ji bo mal û zarokên xwe peyda bikin. Tiştê ku ez dizanim ew ne erdê xwe, zeviyên xwe, ne xaniyên xwe nafiroşin. Yanî vala dikin û berê dihêlin bêyî ku bifiroşin derdikevin. Yanî yek jê meriv dibîne ku yanî rewşa Kurda divê baştir lê bê kolan. Yanî ev çima bi vî awayî dibe? Tiştê xuya ye kare kare bêkarî be, belengazî be, tunebûna pere be, hatina Ewropayê Gelek giran bûye, buha bûye, tiştê ewha jî meriv kare bifikire ema lê xuya ye ji wê zêdetir jî hine tişt hene ku yanî şiûra millî û ê ku halê wan xweş in jî karibin tiştekî bikin zêde nakin. Ew jî bi baweriya min yanî ji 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 rêxistinê Kurda yanî divê merê her tişt berî her tiştî vê meselê be yanî siyaseta wan çi ye ku ev ev demografiya Kurda ku yan Kurd vala dikin û Ereb dikevin mintiqê Kurd bi xwe ew dikin. Siyaset çi ye? Tedbîr çi ne? Bi taybetî yanî birêveberiya xwe ser e, partiyên ku wê dimeşînin û partiyên ê Kurd yên din tedbîr û ewê wan çi ne? Yani muhtemelen hinek tişt hene ama diyar e heya niha di wê dereceyê de ku karibe tesîreka wan hebe û mere bêje way yanî bi ewek zanîn û plangêrî û ewek dûr û dirêj hem hişyarkirin hem yanî mesele vekirina li qada navnetewewî û yekîtiya miletan di wan dera de têra xwe nake yanî wê rê nagire yanî ev heye a dudiya jî ew êrîşên Tirkiye yê ku yanî van salê dawiyê tên kirin îdî hatiye wê nuxtê yanî dewlet jî di warê navnetewî jî yanî behsa jenosîdê tê kirin yanî demografî guhertina bi darê zorê, bi dagirkeriyê, bi îşxalê, bi şer, bi kuştin, bi tehdîdê ku meriv warekî vala bike û hinekê dinê bi cî bike. Mesela ev min miheqeq berfirehtir behs bikin ama ev civînên vê dawiyê ku Tirkiye dixwaze têkeve Rojava, têkeve Sûriyê yanî ji Mesela tarîxiya ku dijminatiya Kurda dikin ji wê wêdetir jî yanî ev guhertina vê demografiyê ye, cîbicîkirina ereba ye ku yanî di rojê pêş de îde em bêjin heta û heta tu carî Kurd nikaribin vegerin dozekê. daweyekê bikin. Yani bi vî awayî yani hem ji bo îro hem jî ji bo paşeroja Kurdan xeteriyek heye ku dijminên Kurda mesela Îran li wê derê ye, rejim bi xwe heye ku yanî mamosta Sadedîn behs kir ku hê ji kevn de çawa mesele tehlîl kiriye û çawa tespît kirine û çi plan rêştine û kirine evan hemû hene. Ev tehdîd yanî bi bawer dikim qasî şer û xweragiriyeka çekdarî û ji wê jî muhîmtir dibe yanî di rojeva Kurda de be û di ji bo ku yanî ev tişt bi vî awayî cîbicî nebe û heta heta yanî welat beşê vî welatî ji dest neçe divê ji îro zêdetir yanî bi hişyariyeka ji îro zêdetir û bi kar û xebateka ji îro zêdetir bê kirin. Yani tiştê ku ez zanim yani muhtemelen hinek tişt hebin belkî haya min jê tune be zêde yani îddiayê pirser nakim ama qasî tiştê ku ez zanim û gihîştiye min di dereceyekê de ye ku têrê nake yanî. Belê. Hemin em tu baxaftinî em derbasî pirsa xwe ya duyem bikin em am şte dest pê bikin. Yani wek Mamosta Sadedîn bawer dixwaze tiştekî bêje yani. Belê kerem ke. Spas erê wala. Yani wek Mamosta Murad behs kir di ew mesela ihsa yan jî ser bi jimartina a 61ê di dua ku çêbû li Sûrî ew jî eynî di wî planê de bûn yanî li dor jimara wan giya 300 400 hezar ji hemwelatiya Sûrî avêtin û ew nema karîbû ne ne tiştekî bikerin ne bifiroşin ne li cîkî kar bikin yanî yanî heta wek em bêjin penaber ew nehat yanî hene xelkin di ser erdê di hundirê welê de hene lê û tune ne di ew yanî wek wek hemwelatî yanî ev hemû hemû ji xwe Kurd wek dibibêje di ceyşê de bibe ritbak bilind yan jî di diplomasiyetê de bibe diplomasî yan jî bibe yanî berpirsiyariyekî diplomasî werbigire yan karekî bilind di dewletê de bigire eger nebe basî tu carî rê nedan Kurda. Erê hinek ji xwe dibe ferq tune navêna me û Kurda de wayî Mehmûd el Eyûbî jî Kurd wek serokwezîr bû di wextê xwe de wek nizanim yanî tiştê wilo ev kesê ku karîbûn ji xwe karekî bibînin di Sûrî Kurd ew ên ku dibûn basî diketin kirasê ê dewletê û siyaseta dewletê dimeşand wek nihaka ku li Tirkiyeyê dimeşîne. Yanî temamen ez karim bêjim ew azmûn tecribe siyaseta ku Kemal Mustafa Kemal li Tirkiyeyê meşand basiya xwestin ku li cem xwe dubare bikin û yanî kêm zêde kirin. Tiştê herî sisreta ku heye yanî ême ez yek ji wanê ê got enekese de û destpêkê berpirsyarê awa wanî derve êm her nerîna me ew bû ku Kurd karibin civata xwe yê a demografî li ser erdê biparêzin evaya serkeftina a herî mezinê ji Kurdan in. Yani ev diyar bû eşkere bû ku yani meselen heta opozisyonê dixwestin ji Kurdan rabin ser xwe wek Kurdistana Iraqê di wextê xwe de 91ê de xwe li sînora xistin û dinya bi wa bihat hûn jî wilo bikin û tecriba we yê 2014 û hûn rabûn we serhildan çêkir û û Kurd hemû li her derê ji Şamê hetanî Dêrikê rabûn ser xwe hûn jî vê carê jî wilo bikin. Ew mebesta wan ew bû ku Kurd ew herêmana bikeve bibe herêmên ên opozisyonê yanî eva ku jê dibêjin leşkerê azad Ceyşul Hur û bi ser Tirkiyeyê ve bibe girêdayî ew û bibe yanî. Çilo Efrînê û Serêkaniyê di 2018 di 2019 de ket destê wan, dixwestin ku Qamişlo û Cizîrê jî bûye hawî ji destpêkê de wilo bibe. Yanî îca Kurdê ve ê siyasî ev tiştê ev nihaka yanî ew berpirsyariya dîrokî, tarîxî, netewî ku mamoste Mûrad behs kir li cem siyasetmedarê me tune bû mixabin li her du aliya jî. Yanî ev dijetiya wan ê navxweyî de bahaweriya xelkê şikand. Wextê ku xelk bêbawer bi bi pêşeroja xwe ku Kurd li Sûriyê wê rojekê ji roja wê negihê ti statusek û mafê xwe yê netewî destûrî, bi asoyê pêşerojê li ber çavê wan reş dibe û ev jî dibe sebebê ku êdî warê xwe, milkê xwe, terê xwe hemûyî bifiroşe. Kê dibe bila bibe difiroşe wan bi erzanî û derdikeve. Lê meselen wek Siryalê me eger derdikevin û derdikevin ew jî wek lê milkê xwe nafiroşin, hemû ji destê xwe dihêlin. Yanî sisretek pir mezin e ku ev em vê berjewendiyên xwe yê netewî dikin qurbana van xîlafatê xwe yê hizbî, yê şexsî. Yanî meselen Kurd me hebûn digotin awayê em li pêşiya Ceyş el Hur têkevin Efrînê azad bikin. Xwe li ser tiştê azad bikin. Way çi me dît çi Serêkaniyê ji wilo. Em ê herin wêna azad bikin. Û azad kirin te dît ticarê yanî ev xîlafatê hizbî di nav Kurdan de hevdû neqebûl kirin û heta em bêjin neyse meriv kare paşê eger pirsek wilo hebe yanî ji aliyê her du aliyan ve jî ê Rêveberiya Xweser PYD û ê Encûmena Nîştimanî Kurd ev pirsa netewî yanî erzan kirin, reş kirin di çavê miletê xwe de û lê xwedî derneketin û bê xwedî mayî heta niha jî. Ev bû dixwest lê zêde bikin spas. Pirseka min heye berê ez ew bikim war ew jî kune kine konkret e ji mamoste Sadedîn min xwest ez bikim. Yani ez zêde rastî raporên ku yani demografî bi minasebeta vî şerî û van salê dawiyê de li kê derê çiqas hatiye guhertin ew mesela rêjeyên ku te behs kirin li ser Efrînê belkî hinek derê dinê û bi çi awayî tê guhertin sebebê wê çi ne li ser van yanî hêzên siyasiyên Kurd raporê wan gelo hene yanî ta çi dereceyê hayate çi jê Kurd raporê wan mesela rêxistinê me diasporayê ava bûn raporên di vî warî de çi hene ta çi derecê bikêr tên gelo dikarî behs bikî? Kêm zêde hene li Efrînê yanî û Serêkaniyê bi rastî re yanî li Serêkaniyê 60% Kurd bûn îro malê di jimarê şexsa hinek dibêjin 50 kes in hinek dibê 59 kes in yanî wek şexs maniha yanî ew 60% hemûyî yê ku haka li kampan e yê ku derketine derve. Li Efrînê dîsa jî ê ku li kampê Şehba hatine Cezîrê ya jî çûne Başûr ya jî derketine Ewropa. Ew jî yanî ji 96 sedî mane 26 sedî. Ew li gor raporê meselen ji wan raporên ê ku bi rastî cê baweriyê ne a Partiya Yekîtiya Demokrat a Wehdê raporê em bêjin mehane derdixin û dezgehên menî ê li derve hene ew jî van statîstîka carê derdixin hem ê yanî çi ji wan bê yanî hene ê ku li ser kar dikin û ev îro yanî hûn dizanin. Wek li li Rojavayê Kurdistanê be yan jî li Bakur be yan jî li Başûr be û yanî li Kerkûkê be basiya çawa kir li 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 Bakur ji xwe mesela guhertina demografî ji kengî tê dest pê kiriye û hê jî di wextê Sefewiyan û heta niha ka di her berdewam e. Ev li Sûrî berdewamiya vê prosesê ye û statîstîk statîstîk yanî derdikevin bi erebî bi rastî derdikevin hene kêm zêde lê ne wek kêm yanî meselen berî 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 salê destpêka vê salê ya sala çûyî wek statîstîkekê yan jî jimartinekê ser jimarê li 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 herêma Rojava çêkirin ê di riya rêveberiya xweser de ji bo nas bikin yanî bi hiceta kanê meselê aborî û belavkirina alîkariyê û der lê ew netayicê wê derneketin. Çima derneketin? Ji ber pirs bi rastî ku derkevin wê wê dijmin îca jê fêde bikin. Kurd kêm bûne. Ji ber wilo dernaxin. Fêm kir yanî ev ev giyayî dereca katastrofê û mixabin hînakê Kurdê me li ser kanî 50-50 şer dikin û li ser çi xwe li ser wextê ku Kurd nemînin. Milet li ser erdê tune bin li ser çi şerê xwe dikin. Îca bê berpirsiyariya netewî wek hişmendiya netewî li cem li cem siyasetmedarên me li ser erdê yanî derewan dikin li miletê xwe û hew. Ew ewek balkêş ewek balkêş dema ku tedî tedî Saddam Kuweyt îşgal kir piştî piştî ew ew li hemî Kurdistanê tedî 4000 gund wêran kiribûn û Helebçe û hemî bûyer bûbûn û ew bûbûn û de mesela Kuweytê tedî Kuweytê îşgal kir ku Amerîka dûra wan derxist. Wê demê di wê navbênê de Kek Mesûd Berzanî û Mam Celal Talebanî çûn Sedam dîtin. Tedî ew dîmenên ku hevdû maçî dikin. Îje wê demê rojnamevana ji Mam Celal pirsîbû. Gotibû niha we bi Sedam re we çi peyivî? Hûn ê ser çi li hevdû bikin? Hûn ê federasyon bixwazin? Hûn ê hûn ê otonomî xudmuxtarî bixwazin? Hûn ê çi bixwazin? Got tenê xwestinekî me heye. Ew kurdên ku derketine vegerin gundê xwe û warê xwe. Yanî wextê kurd li warê xwe bin, îro derfet tune be ew daxwazê ku em dixwazin pêk bînin, sibê kare çêbibe, du siba kare çêbibe. Lê ji bo ku tiştek çêbe divê pêşî ku meriv ser erdê xwe be. Belê ez em derbasî mijara dudiya bibin. Ew mijara me ya dudiya jî dîsa em li Rojavayê Kurdistanê ne me got çawa be kek Sadedî mêvanê me em giranî vê vê bernamê de em bidin Rojavayê Kurdistanê. Hûn dizanin ku Ew cara cara ewilî bawer dikim Efrînê tedî bi riya Rûsya rê da Rûsya rê da Tirkiyê ku ku têkevê û dûra Ew ê rê da wan navî çi ye Trump rê da ku têkevin serê kaniyê û Girê Spî. Niha va demeke Erdogan bi her awayî dibêje em ê dîsa têkevinê û armanc. Yanî esasê xwe dixwaze hemû hudûd têkeve lê ji ber ku Amerîka bi tundî vê dawiyê ku hem wezîrê parastinê hem wezîrê derve hem serokê îstixbarata wan hem berpirsyarê ewlekariya Amerîkayê yê Koşka Spî gişta heta Biden gotin em ê rê nedin we hûn têkevinê. Îca niha Tirkiye bera xwe daye Rûsyayê û Rûsya jî ji ber şerê Ukrayna rewşeke xerab daye û bi her awayî piçek wek berê nikare ya dilê xwe bike û bi gelek baweya ve jî Tirkiye ji bo wan muhîm e. Te diye hem Tirkiye sîlah difiroşe Ukrayna, wan ewa dide Ukrayna hem bibêjin mesela derbaskirina boğaza de û çi ye ew ku Îstanbul û Çanakkale ku li vê derê genim û taxil û ev tiştê derbas dibe sibê roj meseleyê eskerî û werhasil gelek hêlî de yanî wek berê nikare ser Tirkiyeyê ew bike û Tirkiye jî zorê didê. Va her Rûsya dixwaze berê Tirkiyeyê bide Şamê ku bi Esad Erdogan Esad bibîne. Lê gava pêşî do bû pêr bû wezîrê parastina Tirkiye û yê Sûriyeyê li Moskova hevdu dîtin. Tevî serokê îstixbarata wan. Kek Murad ez te dest pê bikim. Tu îhtimal didî cara sisiya wê Rûsya rê bide Erdogan ku têkeve Rojavayê Kurdistanê? Hebî mesele bûyerên Rojhilata Navîn, bûyerên Sûriyeyê ana mesela Ukraynayê jî heye peywendiyên Rûsya bi şer re û li her du aliya. Helbet meriv 100% nikare tiştekî bide lê Ji civîna ku do pêr dest pê kir yanî di navbera sê dewletan de Îran tune bû yanî ew ew jî balkêş e ev ev peywendiyeke ku qasî meriv fehm dike yanî sê dewlet in yanî Rûsya û Sûriye û Tirkiye heta muhtemelen yanî bi daxwazeka israrî ya ya Erdogan Sûriye wekî navbênkar e jî yanî mêva ciyê ciyê civînê amade dike yanî ji ew ê ji terefekî zêdetir yanî ji bo her du aliya li hev bîne muhaweleyekê dike wekî wekî ne terefekî yanî terefê siya wek navbênkarekî di van civîna de cih digire meriv kare bêje yanî her çende resmî bi wî awayî neyê gotin jî. Îja kare ya nikare ew helbet 100% meriv nikare lê hinek hinek diyarde hene hinek bûyer hene gava meriv li wan binêre meriv belkî karibe ta dereceyekî tiştekî bêje ew jî yanî hebe civîn Civîneke ama her kes her terefek niyet nîwanî dinê hene. Her yekê bi niyetekê çûye civînê. Putin niyeteka wî heye dixwaze Erdogan û Tirkiyeyê li alî xwe ragire û bimîne û peywendî wî û Amerîka peywendiyên em bêjin Tirkiye ya jî Erdogan bi Ewropa re bi Amerîkayê re Heta jê tê xerabtir bike, Tirkiye ji ji van hêza dûrtir bikeve. Di van warên bi taybetî muhtemelen di mesela Ukraynayê de, mesela vî şerî de karibe zêdetir alîkariya Tirkiyê bigire alî xwe vê niyetê ye. Erdogan em dizanin yanî ev mideteke ne tenê bi Sûriyê re bi Misirê re, bi Îsraîlê re, bi Siûdiyê re, bi bi Emîrat re, bi gelek dewlet mirov dikare bijmêre bi wan re. Berê siyasetek dimeşand ku yanî nikaribûn bihatana ba hev, hat dereceyekê, qonaxekê ku îro dixwaze dev ji wê siyasetê berde û yeko yeko bi dana tawîzan û bi hinek têkilî û ajandeyên nû peywendiyê xwe bi wan re rêve dike, dixwaze xweş bike heta dawiyê here. Bi Sûriyeyê re jî di vê dereceyê de heye ema yanî du evên esasî hene ku yek jê mesela ku yanî Erdogan hîn roja roj got ku yanî ew xeta ku me li Kurdistana Başûr kir ku dewletek me rêve kir ya jî me çav girt ya jî me me em bûya wayî tev geriyan ku ew çêbû em ê vê xetayê tu carî li Rojava nekin. Yanî ev ya siyaseta dewleta Tirkiyeyê ye bi muxalefeta xwe û bi desthilatdariya xwe Ez bawer dikim kî were ê vê siyasetê bimeşîne yanî a vî warî. A dinê ya dibû di vê çerçevê de jî problemeka wan heye ku yanî ew penaberên ku hatine li Tirkiyeyê bi cî bûne wek di beşa yekê de me behs kir yanî ew erebên ku hatine Tirkiyeyê li kê derê bi cî bibin, çawa bi cî bibin ku xizmeta wê armancê bikin. A Asya jî hilbijartinê Tirkiyeyê hene. Yanî Erdogan li gelek ciya digere û muhawela dike û li hundir li derva ji bo rayên xwe deng dengên ku wê jê re bên zêdetir bike dixwaze îmkanê nuh peyda bike. Yek ji wan îmkana jî li gor tespîtên wî ew e ku bi Sûriyeyê re têkeve qonaxeka nuh. Li ser esasê ku bêje yanî em karin vê meseleyê hal bikin, mesela penabera ku Tirkiye gelek raya giştî ya Tirkiye aciz bûye, em ê wan vegerînin, em ê rêyekê bibînin. Di vir de gava me di vê civînê de yanî yek ji mesela esasî ew mesela penaber yanî bi gerandina wan ê çawa be ew hebû. Lê ji alî din de gava meriv lê binêre Yanî di mesela penabera de jî, di mesela hilbijartina de jî mewqifê Tirkiyê û ê Sûriyê ê Beşar Esed yanî rejima Sûriyeyê tam dijî hemberî hev in. Yanî yek tawîzê bide yekî em bêjin yanî zirareka mezin dide xwe. Mesela bi çi awayî? Ana em bêjin berî hilbijartina Yani Erdogan em dizanin yani dijminê esas dijminê yekane ma yana ji xeynî ji xeynî dewleta Tirkiye bi serokatiya Erdogan kî dijminê esasî yekê ê Sûriyeyê kes nemaye yani kes tune ye. Ew e a ku muxalefeta li dijî rejimê diparêze û xwedî dike û çek dide ya jî bêyî de çi dike pê dike û sergêjaniyên mezin ji Bişar Esed re çê dike ku Yani ev mesele dûr û dirêj tir bikêşe. Diyar e yani Erdogan hazir e ku di van wara de yani ew alîkariya ku wî dida muxalefetê bikêşe. Ev tabi muhîm e ji bo Bişar Esed ama hilbijartin tînin wê nuxtê ku kare hikûmeteka ji wê baştir nêzîktirî yanî Bişar Esed rejima Sûriyê yan ha kare di hilbijartina de derkeve. Yanî gava mirov bala xwe bide yanî eger Erdogan bi ser nekeve û muxalefet bi ser keve ew muxalefeta ku îro hey yek jê ji aliyekî de yanî ew temsîla wê civata dikin ku yanî Elewiyên Tirkiyê yên Kurdistanê ew hemû piştgiriya vê muxalefetê dikin û dixwazin ev muxalefet bi ser keve û peywendiyên wan ê nêzîk ê tarîxî jî ê siyasî jî ê dinê jî yanî bi rejima Esed re ya jî bi Elewiyên Sûriyê re hebûne yanî heta hilbijartin xelas nebin carekê ez bawer nakim ku yanî Bişar Esed tawîzekê bide ku di erdê re veke hudûd bêje ku yanî bira bira Erdogan ya jî orduya Tirkiyeyê bira têkeve vê mintiqê. Ku yanî tê gava tê kevê yanî kare muşkileyeka pir girantir ew bike ku yanî nema bixwaze vegere ya jî hebûna xwe ya li wê derê wê di bazariyên rojê pêş de wê bi awakî gelek yanî daxwazên girantir bike ji bo xwe û li hemberî vê jî yanî ewa ê ku bên carekê pirê wan erebên sunnî ne. Yanî erê miheqeq heya derekê nikare li derva bêle rojekê wê hinek werin ama ez bawer nakim yanî bi dilxweşiyeka mezin bi kêf û planeka xweş a mezin Bişar Esed bixwaze ku erebên sunnî yanî ji derva ê ku çûne bi wê hebûna xwe ya berfireh bi wê demografiya heyî kare ku yanî mîzanên Sûriyê biguhere vegerin zû bi zû yanî wê wê xwe nêzî planeke wî awa neke ku yanî ew veger çê bibe berî çareserkirinê bi taybetî. Belê. Û mesela Kurda de jî yanî Kurdên îro ku yanî îdare serbixwe ê ku li ciyên ku Kurd xwe îdare dikin dijminatiya wan xetera wan hîsab û kitabê wan ê bi rejimê re ji ê ew ê siviktir in ne girantir in. Yanî ji ê ê Erdogan û di rewşeka dagirkeriya Erdogan de ku wekî dagirker em bêjin derkeve hemberî wan jê girantir in. Yanî ê min ez vana hemiya gava tînim ber ew ê ez bawer nakim yanî Bişar Esed û rejima wî qebûl bike û bi Sûriyê bi Rûsyayê bide qebûlkirin. Yanî Taben Rûsyayê jî yanî geh vir de dibe, geh wir de dibe. Mesela Ukraynayê heye. Rola Tirkiyeyê Tirkiyeyê mesela Ukraynayê de piçekî yanî ewtir e jî yanî berbiçavtir e jî. Mesela Behra Reş û mesela genim û mesela bêjin peywendiyên bi herdu aliya re evana gavan din ber çavê xwe. Yanî zû bi zû Sûrî Rûsya jî naxwaze naxwaze yanî Tirkiyeyê wî ayê aciz bike ku bijnişka xwe bide wî aliyê din û peywendiyê wan xerab bin. Loma jî ez bawer dikim yanî Rûsya wek bêje yanî em wî îdare bikin yani rejimê rejima Sûriyeyê mecbûr dike ku ev civîn çêbin yana Bi baweriya min ku ev çênebe yani ne ji ne ji Rûsyayê bûna ey Bişar di rewşa îro de yanî ku hilbijartin hene li ber Tirkiyeyê ê nexwestena vê civînê jî bike û gava meriv dixwîne yanî tiştê ku ji civînê derketine ew jî nîşan didin ku yanî Îhtîmala ku karibe dagirkeriyeka di erdê re, êrîşeka di erdê re bibe zeyîf e. Çimkî dibêje îro heta îro em bêjin di vê astê de jî civîn çênedibûn. Îro wezîrê parastinê û serokê îstîxbaratê di wê astê de ye. Dibêjin dawiyê piştî midetekî wê di asta wezîrên derva de bibe. Hê dawiyê di di asta her du serok serokan de, serok komarên Sûriyê û Tirkiyê de bibe. Yani here asta wezîrê derva jî neçe asta careke hîn naçe asta serokatiyê. Îja gava ev qonax pêşa meriv in ew de nîşandan ku yani mesela dagirkeriyê hema îro sibê ne li ser rê ye yani di erdê re çûna di erdê re yani ku ew tirk dibê ya bir gece ansızın gelebiliriz. Yani ne di wê rewşê de ye. Lê yanî talî dalî tabî meriv nizane yanî hinek tişt hene carna hinek siyasiyên ku îhtîrasa wan û ewa wan ya jî tirsa wan ya jî îhtîrasa wan a ku bi meqam û bi hebûnê ve girêdayî dikêşe tişta karin Belê. Xewmandinê bi vî awayî jî bibin mixabin li Tirkiyeyê ya jî li Rojhilata Navîn. Loma ez pir îhtîmalek zeîf dibînim ku di erdê re Rûsya jî îzin nede û rejim ji xwe naxwaze û Amerîka jî em zanin di rewşa îro de naxwaze. Yanî meselê girantir dike, asantir neke. Problema girantir dike. Belê. Kek Seîd Sadedîn ev vegerim ser te. Biya te Te dî Rûsya carek rê da Tirkiyeyê. Wê carek din rê bide. Li. Yani van êrişên vê dawiyê roja ewilê di rojê ewilê bawer dikim Rûsya li hewayê de rê da Tirkiyeyê ku bombardûman bike. Yani ihtimala ku reşayiyê de rê bide heye. Rûsya hem hem berê Tirkiyeyê dide Şamê hem berê rêveberiya xweser dide Şamê û ev ê ya çawa pêk were. Yani wê Şam kî memnûn bike ya jî wê wê çawa hev wê ev kombînizasyon wê pêk were. Fikrê te? Spas spas bo kak Murad yani nerînên wî gelek realîst in û dirist in. Anha êrîşeke bejayî dûr ket. Yanî nêzîk çê nabe, nexuyaye. Ji ber wan sedemên ku niha kak Murad behs kirin. Wekî dîtir Rûsya dixwaze hem Amerîka ji Sûriyê derxe, ew û Tirkî bi hev re yek in di vî warî de û bi rejîma Sûriyê re. Û dixwazin ku desthilatdariya a Beşar Esed li hemû Sûrî ew bibe. Bê hemû çima? Yanî a Tirkiyê tunekirina Kurda ye. Yanî pêşeroja Kurda tune bikin bi carekê re ev armanca wê sereke ye. Wekî dîtir bêguman carê dixwazin wan penaberên cem wan derxin. Yanî mesela di hilbijartina de bi ser keve. Ji bo ku bi ser keve Kaxeta wî a herî xurt ew yanî pirsa Kurd e ku bi kar bîne. Di vir de Rûsya yanî nikare piştgiriya Kurda bike ji bo ku Tirkiye û Îran û Sûrî nexeyîtîne. Ev ên ku hemû li dijî Kurdan in. Tirkiye navçiyê Amerîka naxwaze Tirkiyê bixeyidîne ji xwe yan jî dixwaze ku Tirkiye endametiya NATO li ber Finlanda û Swêdê nebêje na, naxwaze ku Tirkiye bixeyidîne. Ji ber wilo Amerîkî jî ne gelekî wilo em bêjin berjewendiya xwe yê bi Tirkiyê re wê bikin qurbana a Kurdan. Ji ber Kurd menî ê li Rojava yanî rewşa wan ya cîyosiyasî ne wek a Başûrê Kurdistanê ye. Û Amerîkî dawiya dawî yanî siyasetek wan î, programek wan î ku heta dawî piştgiriya Kurda bikin tune yî. Ew jî ji xwe bi kar tînin û eşkere jî dibêjin di mesela tenê mesela DAIŞ'ê yanî şerê li dijî terorê ne zêdetir. Yanî Tirkiye gelek kaxezên xurt xistin destê xwe. Yanî dîplomasiya a Tirkiyê van salê dawî bi rastî yanî mesela endametiya NATO bi mesela leşkerî û blokê yanî ew nakokiyê di navbêna Rûsya û NATO de û ji xwe pirsa Ukrayna çaxê ku derket yanî ji qezencê ê herî herî pêşî û mezin Tirkiye ji xwe jê qezenc dike heta niha ka. Yanî xaza îro ku mesela enerjî ku diriya wê re dire Ewropa û dire sûka a navdewletî gelekî jê re giring e di warê ekonomî de. Û wekî dîtir hinek projeyê dîtirî ê leşkerî û enerjî ê Rûsya li ew ê hene. Anha yanî Tirkiye hûn ji biçêtir zanin karîbû van kaxezê xwe bi kar bîne hem li hemberî Rûsya hem li hemberî Ewropa hem li hemberî Amerîka û di vir de ji Kurdan gelekî xurtir e. Yani heta Kurdê me jî hinek piştgiriya li baş Rojavayê Kurdistanê piştgiriya Tirkiyê dike. Vêca di vir de rewşa yani ê herî ku dixesire di divê divê van guhertina de yan jî prosesa ku îro dibe Kurd in û opozisyona Sûrî. Opozisyona Sûrî yanî wek mamoste Murad jî got ê ku pişta wan digire îro tenê mayê Tirkî û Tirkiyê ku dev ji wan bigerin yanî têk diçin bi carekê yani heta va roja ji xwe re li ciyekî digerin ku li hevdû bicivin wek opozisyon kanê wê çi bikin çi nekin piştî guhertina yani texmîna min yani berî berî 4-5 roja berî heftîkê gotin Çawîş Davut Oğlu çûye bi Beşar Esed re û Memlûk re Elî Memlûk re li cihekî nêzî Laziqiyê jê re dibêjin Bircil Îslam yan jî herêma a Şemetlî li wir civiyane bi dizî. Piştî wêna derket heta îro û doh bû Çawixlo Çawîşoxlo got ku ez bi Beşar Esed re rûneniştime ji ber yani ev diayeta ku derket yani gotina wî na axaftina wî bersiv bû li ser vê diayetê. Îca civîna Moskow çê bû ji xwe berê yani li gor ku tê gotin dan û sindinên ê istixbaratî navêna Sûrî û Tirkiyê de nehatine birîn ji destpêkê de heta nihaka û berî her tiştî yanî pirsa Kurd ku yanî em bêjin mijara herî serekeyî di nav wan di nav wan de. Îca wê bibe nebe ê bi texmîna min wê serok yanî wezîrê wan ê derve jî wê hevdû bibînin û ne dûr e jî ku Beşar Esed jî ew hevdû bibînin lê wek yanî Kak Murad got di dilê ye ne newlo yani eger qezencên mezin nekeve destê Beşar Esed wê xwe bi destê Erdogan ve bernede taybet ku nakokiyên Erdogan bi Îranê jî hene yani Îran jî ne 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 gelekî razî ji van hevdîtinên ku îro bi serpereştiya Rûsya çêdibe. Îca lîstikek ew e Emerîkî Emerîkî mixabin yanî rola wan di vî warî de gelekî qels e tenê dixwazin Tirkiye razîbûna xwe li ser mesela endametiya Swêd û Fînlanda bide di NATO de û Tirkiye bi carekê re xwe teslîmî nizanim yanî ême hestek wilo li cem heye ku yanî Amerîka berra Tirkiye jî dê Tirkiye dev ji NATO bernede yanî nikare yani eger dev ji NATO berde wê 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 xwediyê NATO hene di hundirê Tirkiye de û Tirkiye bi welatê xerbê bi girêdayî meselê ekonomî meselê wekî dîtir yanî Amerîka û Yekîtiya Ewropa gelekî Erdogan delalî kirin mixabin û lê bi kurtî ez karim bibêjim ku vê di demek nêzîk de wê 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 ewek bejayî wê çênebe û li vir dimînî ca Kurd karibin ji xwe re vê firsetê derfetê bi kar bînin xwe bikin yek yanî tu hêviya wan ji nû re gelo di Tirkiyê de mayî ku piştgiriya statusekê Kurdî li Sûriyê bike. Di bin destê Efrîta jî de bin ne mumkun e. Yanî Efrîn û Serêkaniyê li ber bi çav e. Encûmena Niştimanî Kurd ev ê bona li Stenbolê rûniştine. Li bende çi ne? Yanî ne Tirkiyê dihêlin ne ev opozisyona Sûrî dehtaq di derbarê Kurda de ji Beşar Esad xerabtir e. Ê hûn li wir çi dikin? Yanî werin xwe bikin yek. Kêmanî baweriya miletê xwe bi xwe bînin, baweriyekê vî miletê re çêkin û baweriyê bi dostê Kurdan jî re çêkin. Yanî dostê ku hinekî berjewendiya wan bi Kurdan bigirêdayî. Îro Amerîka yanî di Rojava de ye. Kî dizanîbû ji rojekê ji roja wê her du zilhêzên dinyayê wê di hundirê Sûrî de bin û pirsa Kurd wê bibin mijarek di nav wan de, Rûsya û Amerîka. Ê çima em Kurd bên hevkar nayên? Yanî ka ez nizanim yanî eger hat û opozisyona Sûrî yan jî Tirkiye hat dîsê ev herêmê mayî jî dagir kirin. Ma wê ji rojekê ji roja wê jiyê derkevin wê mafekî Kurda bidin wan. Yanî Kurd ez nizanim yanî ev serkirdayetiyên ê van partiyên menî Rojava û PYD tê de helbet li bete çin in bixabin Amerîka jî ne cidî ye. Amerîka eger bi rastî piştgiriya pirsa Kurd wek pirsek siyasî kiriba, wê bi guhê her du ka girtiba na û bêjin we li hev du bikin, xwe bikin yek. Hetanî rojekê ji roja pirsa Kurd têkeve yanî em bêjin bibe mijarek dan û sindinê di navbêna Şamê û Kurdan de. Dê Amerîka jî wêna nake ji tirsa Tirkiye re û Rûsya jî wêna nake ji tirsa her çar welatan. Ev ê dagirkerên Kurdistanê. Lê Kurdê me jî yanî naxwazin xwe bidin naskirin û her tim li bende ne ku xelkê dîtir kirasa li wan bikin. Kurd terorîst in, Kurd yan xwedî maf in. Ez nizanim yanî dêt mirov ne di cihê biryarê de ye lê bi rastî xelk bazara ser me dikin û em tune ne yanî ne beşdar in. Wek her tim kaxezeke kaxeza kerîn û firotanê di navbêna berjewendiyên derve de. Ya min yanî ez dibêjim Rûsya yanî neketa ev şerê Ukraynan ew nebûna belkî Amerîka niha Sûriye jî derketibûna. Ya jî lê yanî Amerîka dema dewlet plana çêdikin Yanî ez bawer nakim di planê wan de ku wê li Sûriyeyê wê ev rewş çêbibe û wê Amerîka têkevê ku li serê planên ku 40 50 sale serê xebitî bin wextê têkebinê em ê wiha bikin wiha dûr û dirêj di destê wan de hebe û bawer jî belkî nedikirin. Yek carê de bû ewekî û Rûsya ket şer, şerê Ukrayna niha Rûsya jî zeîf ketiye. Di vê ewê de Amerîka pê da erdê ma û niha hemû dixwazin Amerîka jê derkeve û yani Îran dixwaze Amerîka derkeve, Tirkiye dixwaze Amerîka derkeve, Rûsya dixwaze Amerîka derkeve. Ji ber ku ev ê leyîska wan xera dike li wir de Amerîka ye. Û ev ê ku daha niha yanî bêjin eger Kurd tiştekê bi dest bixin ew jî ancax bi riya Amerîka ye. Yani rewş wisa lê hatiye. Tabi yani bextreşiya erê ew ku dibêjin hêzên ku li wê derê ku xwedî gotin di nav Kurda de di navbera wan de wek tune. Yani hebe jî gerçî dîsa quweta wan nikare van hemû plana ew bike lê bi hindikayî dema ku bi hevdû re tevbigerin Bi hindikayî yanî belkî piştgiriyek hîn mestir ji Ewropayê bigirin, ji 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 dinya rojava bigirin. Dikarin plana li ser herêmê çêkin. Yani her roj ew dibe wa me di wê nûçeyê de got hê jî Kurdê muxalîfê xwe dixwazin bigirin. Yek rê heye ku li dinyayê nefes bigirin ew jî rêya pira ku diçe Başûrê Kurdistanê ew jî yekcarna diçin rê jî digirin. Riya riya ku ji wan re ew tê tê digirin yanî yanî bi tawayî ew nakin yanî bêjin riya ku li hevdûkirinê venakin. Em vê mijarê jî li vir wiha biqedînin em derbasî mijara xwe ya siya bibin. Şeş roj berê 23 Meyê li paytexta Fransa Parîsê yekî Fransiz bi navê William çû navenda çanda Kurd ya Ehmed Qeya û li wê derê her kesê ku li wê derê dî gule bera wî da bera wan da sê kes hatin kuştin sê kes jî birîndar bûn dema guleyê wî qediyan hat yanî ji alî kesên ku li wê derê ne hate bêtesîrkirin. Ev hedîse bivê nevê roja ewilî her kes ku ku hedef dema ku Kurd bin û navenda çanda Kurd ya Ahmet Kaya be miheqeq tiliya dewleta Tirkiye tê de heye. Lê tafila rojê derket ku viya yekî nijadperest e. Berê jî di bûyerên wisa da beşdar bûye û niha her çiqas şik heye çima vê carê temam biyanî lê çima Kurd Kurda kiriye armanc ev pirseke ku maye lê ji wî bêtir ku di nava Kurda de tê minaqeşekirin dema protestoya vê bûyerê de hedîsên Gelek nexweş li kuçeyên Parîsê çêbûn û erebe ereba qelibandin, bomba avêtin, yanî şewitandin bi molotof kokteyla agir bera li dera dan, cama şikandin. Li vir behsa yani bên diaspora Kurd, Kurdên Ewropa ew ev mijar jî derket rojevê yani Kurdên Ewropa divê çawa tevgerin, divê çawa bikin. Yani hûn hem vê bûyerê û hem jî ew protestoyên ku li dijî vê bûyerê çêbûn ku ji qalibê xwe derketin ketin qalibekî din. Hûn çawa dinirxînin û divê diaspora Kurd çawa karibe Kurdê Ewropa dîsîplîne bike? Kek Murad ez ji te dest pê bikim. Kîjan çawa dixwazî em welê bike em dest pê bikin ne? Belê belê kerem ke. Bi got ana bîna xwe daye kek kek Saadedîn yek mesela Sûriyê de betilî bi got qene bira hinek bîna xwe bide. Baş e spas. Bi rastî yanî tiştê ku ji medyayê yanî me bêstiye gelek nezelalî têde hene loma jî zêde meriv nikare tiştekî bêje yanî meriv hema hema di wê derecê de ye ku meriv çi bêje hê di çarçeva spekulasyona de bimîne loma jî yanî ji dirêjkirin û Tehlîlên kûr û dûrê bi bi îsrar ê hişk zêdetir meriv kare çend texmîna belkî bike. Ê ji ê min bi xwe yanî ji alî ew ê ve tiştê ku min xwend yanî yekî ku rasîst e yan nîjadperest e ê êrîşkar. Fransî ye îdeolojiya rast yani me behs kir xwe mesela nîjadperestiyê lê muhtemelen diyar e muwazena wî jî ne pir rast e yani îhtimale hinek ew ê wî problemê wî dinê jî yên yên fizîkî biyolojîk yên psikiyatrî jî hebin ama di çi dereceyê de ne ew jî ne ne diyar in. Berê jî çunkî êrîşek kiriye ser kampeka. Biyaniyan diyar e yanî dijmine dijminatiya biyaniyan ji bo wî di dereca ew ê de ye yanî dereceyeka hişk de ye ku yanî kare êrîşên bi vî awayî bibe ser wan kesekî bi vî awayî ye. Ji vê zêdetir bi xwe bi rastî ez nizanim lê eşkere ye ku komele kiriye armanc yani komela Kurda kiriye armanc. Îja ev bi plangeriyekê ye ya bi sebebekî dinê ye hê baş ne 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 zelal e bi rastî. Lê meriv kare bêje ku yani armanca wî ew bûye ku yani êrîşî ser Kurda bike. Gerçî di medyayê de derket nizanim yani ji çavkaniyên cidî bûn nebûn ku gotiye ku yani ez ji Kurda aciz bûme çima ku DAIŞ'ê girtine li Başûr ya ya li Rojava xist Başûr Rojava li wan dera yani nekuştine yani ew sax hiştine xistine kampa û niza çi yani muameleyeka nerm nîşanî DAIŞ'iya dane yani tiştekî sebebekî gelek basît e eger rast be jî yani ez nizanim ew nûçe cidî ye jî ne cidî ye jî bi rastî. Lê ciyê yanî bûyerên bi vî awayî wayî dibin ji vê girantir jî dibin li Norwecê bû li Swêdê bû li Fransayê gelek caran bûyerên bi vî awayî trajîk bûne ku êrîşkarê êrîşkar bi van awaya yanî carna dibêjin xerîb carna dibên misilman carna dibêjin musewî yahûdî Yani her carê tiştekî karin bêjin bo xwe dikin sebeb û êrîş dibin ser ser biyaniyan ji mesela nîjadperestiyê taybetî. Ev hê nediyar e yani ez loma jî bi rastî naxwazim zêde tiştekî bêjim yani tiştekî ku karibim bêjim tune ye ku yani plangêriyek li pê wê heye çatı dereceyê ya ev ya bi çi awayî kiriye ew muhtemelen ê bi lêkolînên dadgehên Fransayê û yê medya Fransayê derkevin derba yani dadgehên Fransayê û medya jî li Fransayê di eweka cidî de ye yani mirov kare baweriya xwe bi giştî bîne ku yanî medya û dadwerî li wê derê eger samîmî bixwaze ka ê karibe yanî meselê zelal bike. Ji alî êrîşê û kî ye çi ye kes heye tune ye bi vî awayî. Ama ji alî dinê de problemek çêbû ku yanî di dema ev li hemberî wê reaksiyona ku Kurdan xwedê giravî nîşan da ew nayê fehmkirin bi rastî. Yanî Kurd çima bûye awayî ketin xaleke wiha ku yanî ji serî derketin kolan û kuçe û ji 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 parketên kevirên cehdayê erdê bigire û lemba û lewheyên ser rêya bigire heta dukan û xaniyan û avayiyên der û dorê yanî texrîbateke mezin kirin pevçûneke mezin bi polîs re kirin yanî Kurd di warekî gelek mafdar de neheqiyeke mezin li hinek Kurda hatibû kirin belî bû ku diyar bû ku êrîş li dijî Kurda ye û her kes di vî warî de yanî pir bi asanî digihaşt hev yani dinya qesem medya dinyayê hemû welat li ser wê bin û ama ji nişka ve piştî çend saetan mesele hat guhertin bû mesela texrîbat û êrîş û bêserûberî û terora yani kolana êrîş bû. Ê min bi qenaeta min yani di serî de ta dereceyekê de yani dewleta kûr a Tirkiyeyê di nav meselê de hebe tune be ez nizanim yani hebe ji xwe heta dereceyekê derkeve. Çünkü êrîşek berê çêbû li Fransayê mesela Sakine Cansiz wan yani sê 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 keçên Kurd jinên Kurd hatin kuştin bi destê yekî yekî Tirk derket. Yani eger mehkema heta dawiyê mesele nebirin jî ama yani dadweriyê û medyayê anî wê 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 astê ku resmen encamek jê derneketibe jî cardin diyar bû ku yanî destê îstixbarata dewletê. a Tirkiyê di vê meselê de ye û ji hundir û ji dervayê bêjin rêxistinên KCK jî hinek kesên ku ji bal dewletê ve hatine yani pêwendiyê wan li gel wan hene di wir de rol leyîstine ji bo cîbicîkirina wir û rêvekirina ji bo êrîşekê bi vî awayî. Barem ev ê jî wê derkeve bi vî awayî ta der yek derkeve lê yanî muhtemelen ku ev bûyer bi vî awayî li kolanan hat nuxteyeka gelek xeraba ya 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 dilnexwestî dest destek tê de heye yanî ew jî cardin kare destê ev dewleta kûr a wesayetgêriyê be ku ew jî cardin yanî hem belkî rasterast ji bal pispor û endam û milîtanên xwe ve hem jî di rêya postên di nav hin rêxistinên Kurdan de hatin hatin pîşkirin, hatin organîzekirin, hatin teşwîqkirin, hatin rapelkandin. Yani di wê derecê de mesela yekî wek Sezayî Temelî ku bi eslê xwe Tirk e wextekî serokê HDP bû jî yani yani weka ku telîmatekî bide dibe yani Parîs bira bişewite. Yani rasterast di Twittera xwe de nivîsî yani daxwaza em bêjin dilxweşiya ew ê da ku yani Parîs bira bê şewitandin. Yekî wek Sezayî ne ne însanekî em bêjin ku bi hîsê xwe tev bigere û nezan û cahil e û ji dilşewatiya xwe ev tişt gotiye yanî ew bi plangerî û bi zanebûn û bi ewekê ye ku pişte helbet gava reaksiyon neka gelek tûj dît jê re hat gotin heta tê gotin dibe twîta xwe rakiriye jî lê ema armanc bi cî bi cî bû. Yani loma jî divê meriv teben ez nabêjim ê ku di wir de bûn hemî ew bûn. Yani li wê derê ji bo provokasyoneka bi vî awayî berfireh bibe rewş cîkî wek Parîsê ku Kurdên penaber hene, Kurdên ê gelek welata hene, hinek hene yani hîn hîn heqê penaberiya nehatiye naskirin rewşê wan gelek xerab in di kampa de ne belkî gelekê wan penaberiya wan hatiye redkirin mehkûm in aciz in bêkarî heye gênc in em bêjin dijminatiya xerîba li gênca hisên ew ê vedikin yani pirê wê qerebalixê miheqeq gêncên yên yên nezan bi vî awayî bûn lê ama diyar e ku yani organîzasyoneka Di dereceyeke asta teng de ev mesele provoke kir bi vî awayî anî ragihand wê derê ku yanî ew bûyer eksê ew armanca ku yanî mexdûriyeta Kurda bê xuyakirin, ew êrîşa ser Kurda bê protestokirin, bê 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 berfirehî bê bê bihîstin û bê dîtin û encameka xweştir jê bê stendin. Ew wenda bû ev karê bi vî qirêj û pûç û beradayê rûda û serdest bû yanî ser meselê xwe ragirt. Yani ez karim eqasî bêjim bi rastî yani divê meriv yani hişyar be yani bûyerên civatî helbet zehmet e ku bên bên ew kirin bên bên kontrol kirin û bên disiplîne kirin gava spontan bûyer dest pê dikin ji alî ê ku ne di nav mesela de ne organîzator ne tê de lê yanî dibê yanî diyar e ku Kurd ji alî organîzatorî ji alî em bêjin Plangeriya dijmina ji alî ku dijmin di nav meriv de li derva li dora meriv çi dike û çi neke di wan wara de esas meriv yanî berê xurt be ku karibe rê li ber gavên wiha bigire yanî karibe nehêle ev ev însanên bi vî awayî kadroyên milîtanên bi vî awayî bi ser kevin ta dereceyekê belkî di wir de meriv kare hişyariyekê, perwerdeyekê bide civata xwe jî yanî ku tehdîdên wiha, xeterên wiha hene. Lê ev heta dereceyekê wekî din esas dibe rêxistin bi xwe gelek hişyar bin û berî bûyeran yanî xwedan tedbîr bin. Karibin ew ew kêrhatin di wan de hebe ku rê li ber bûyerê wiha bidin girtin û bi taybetî gava ev dibe yanî zû bi zû bi yekdengî karibin bûyerên bi vî awayî protesto bikin, nerazîbûna xwe nîşan bidin û qebûl nekin. Belê. Tabi li vir helwesta Tirkiye jî pir ev e. Vê normal ev her sê kesên ku hatin kuştin Kurd bûn. Em sersaxiyê ji malbatê wan re dixwazin. Ev ê her sê kesê birîndar jî Kurd bûn. Şîfa xêrê ji bo wan. Lê normal Tirkiye gazî Wezareta Derve gazî ew ê kiriye. Gazî konsolosê Fransayê yê Anqereyê kiriye. Dema ku wextê da meriv ew bibêje ji ber ku hemwelatiyê wan in, meriv ê bêje bi hedîsê belkî pirsî bin çawa bûye, çi tedbîrê we çêbûne, wê cenazeyê vana wê çawa werin, normal hemwelatiyê wan in. Lê şûna wî gotine wan li rê didin ku propanda li dijî me bê kirin. Ji bona wî hesab pirsîne. Ev jî ciyê ew ê ye. Em bêjin Sezayî tem ev ê ku serokê berê yê HDP ku divê bira yanî Parîs dişewite bira bişewite. Hedîsên bi vî awayî li Tirkiyeyê jî çêbûne. Bên li Îzmîrê li bînaya HDP'ê xanimek yekî nijadperestê Tirk kuşt. Yanî li wê derê çima Sezayî Temel nedigot Îzmîrê bişewitînin. Yanî ew jî balkêş e. Ev ê ku li Parîsê tê şewitandin dostaniya Kurd û Fransiz e. Ne ku zerar digihîje li Kurdan vedigere. Kek Sadedîn tu hedîsê çawa şirove dikî û bi te di vî warî de diaspora Kurd divê yanî çi bike ji bo ku hedîsê wiha dubare nebin yanî fikrê te çi ne? Belê spas ya tişte bêjim yanî hat gotin jî kak Murat baş firehî yanî ew dan hat gotin ku ew merivê ku bi vê bi vê ew ê rabûyî vê ev tawanbarî kiriye navî William M yanî danînê ragihandin yan jî medya a Fransî ew herfa M ji navê Memed hatiye û Memed yanî eslê wî biraderî bavê wî Tirkê ê Bulqan e û carê ji vir tê texmînkirin ku ji aliyê nijadperestên Tirk ve hatibe dexfandin, serî wî hatibe xwendin, mijî wî hatibe şiştin û çima li dijî Kurdan û yanî em bêjin berpirsyarên Kurdan û ew a em bêjin rûdana a berî neh deh salên ku li Parîsê dijî carek dîtir çêbû. Yanî wextê tu bi hevdu girê dide bi rastî meriv meriv yanî dor nabîne ku destê ev dubarekirina planên ê îstixbaratê Tirkiyê hê têne wek berî niha ka jî kirin. Yani ketibû zindanê berî deh roja derketiye çima derket madem ku merivekî berê tiştê wiha kirine yanî xeter e li ser civakê û wekî dî jî çek yanî sîlah li ser navê wî nav rengekî resmî heye. Ev dewlet çawa çav yanî a dîtir wextê ku xwe em bêjin xelk civiyane li di di yanî wek Kurd nêzî cihê kuştinê yekî ev ê Tirk dîsa bi. Bi kamyona xwe yî bi mekîna xwe yî derbas bûyîna wan û destê xwe ê ê navî çiyê ê MHP hildayî. Yani ew istifzaz kirine, ew bêtir provokasyon kirine û hiştine ku ev yani çima yani hem hem bêguman meriv dûr nabîne ku kesên girêdayî MITê di nav em bêjin saziyên ê ê bi ser PKK bi wan dera hebin û û hem jî ji derve êdî eşkere tên provokasyona çêdikin û li ku ew tirimbêl û milk û dikan û der li herêma ku Kurd lê yanî ewane hemû exlebê wê ê Kurda bû ê ku hatî şewitandin û şikandin. Û tiştê herî xerab êdî gotina Fransiya bi xwe jî di hinek bi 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 van planên ê nijadperest re yanî dilê wan bi ser wan ve yanî yekser çûn ew birader berdan ku yekî yanî psîkolojiya wî yan jî psîk dîn e ne temam e û ji zindanê derxistin ev provokasyona di dua bû. Û dê ti tênê li ser a yanî vegerînê êdî berî deh sala çilo ew pirsaya ew biraderê ku ku ê kujer ku eşkere hat eşkere kir û girêdayî MITê bû. Piştî salekî dua ku welat hepsê de miriye. Çima mir, çima çawa mir, kê yanî Gelo bi rastî hatî miriyê, hatî teslîmî dîsa teslîmî Tirkiyê hatî kirin. Yanî nezelalkirina van pirsa dihêle ku yek ji eyarê xwe derkeve wek Kurd. Û carê evaya tu girê dijî bi bi wê rûdana ku li Viyana çêbû Qasimlo û hevalê xwe tê din şehîd bûn û li Berlînê Şerîf Kendî û hevalê xwe tê şehîd bûn û hemû jî beravêtî dibin. Yanî berjewendiyên ê madî ê navdewletî ji xelkê re giring in û xwîna Kurda belaş û erzan e û bêxwedî ye. Tu dewlet jî pişta wan tune. Yanî ev vê rewşa a diasporaya Kurd li derve wek wek katastrofê nîşan dide. Kurd ev serê 50-60 salî li li Ewropa peyda bûne û jimara wan giyayî milyonekê û yek di dol hevdu tune ne. Hemû jî li dijî hev kar dikin. Ne tenê bi hev re kar nakin, li dijî hev. Yanî heta vê dawiyê diaspora wextê ku derket çe çar rêxistinê ê diaspora çêbû ji bo Xwedê û bi navê Kurd û Kurdistanê. Çima hûn ne yek in? Her yekî ji xwe bi partîkê ve girêdayî, berjewendîkê ve bi nizanim çi. Yanî ev mentalîtêta berî eşîrtî li derve li hundir û hala dikarin fêm bikin. Li derve çima em wilo em ne ne yekdest in, reaksiyona bi hevdû re çima em nikarin plan tişta bi plan bikin? Evaya êdî nizanim. Yanî sisreteke millet dewletê wan hene û dîsa jî diaspora wan yek e. Lê ême dewleta me tune. Û berî her tiştê mihtacî yek yekdestiyê ne em em vê em vê vê yekitiya xwe çê nakin. Ez nabêjim yekitî wela bera îdeolojî û partî zan çi ne bes ewlekariya me yê netewî me hemûa bi girê dide çi di perçakê de çi li seranserî her çar perçak. Ewlekariya me yek e heyra li evanan yani dagirkerên Kurdistanê bi hev re çi qas nakokiyê wan hebin lê derbarê pirsa Kurdî yek in. Çima ême em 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 destê xwe nadin hev û di meseleyê ê stratejî de bi hev re ne hevkar in. Yani hem hemû dibêjin wala yani hemû yekê dibêjin. Serî heta binî ê baş e hîna ke miletê me wek milet di qada navnetewî de nehatî naskirin wek milet. Çima? Nûnerê me di saziyek wek UNESCO de tune. Dev ji Yekitiya Netewan diberdin. Ev hemû ê me dibêjin me vedigerin ev pirs in û em hemû jî berpirsyar in di ber vê qonaxê de her kurdekî yanî ne tenê siyasetmedar û ehzab ji ber piştî 50 salî wê xebbêjin wala kurdê vê çavê kar êr nehatin. Heqek rast yani rastiyek em divê em xwe nas bikin berî her tiştî de em karibin xwe bi xelkê wî naskirin bidin. Dawê li xelkê bikin me yani me bipejirînin wek netew, wek maf, wek nizam çi. Şerîf Paşa yekî tenê bû li Ewropa pirsa xwe giyand navê çi mesela ew civîna Sêvir û yê dîtin. Lê ême îro bi milyona hene Şerîf Paşa lê em nikarin tiştekî her yek li dijî ê dikin. Yanî erê ew reaksiyona Kurda provokasyon bû, tiştekî xerab bû, gerek dubare nebe û baş bû a di dwa yanî meşa adî di rojê xwe derket bi awayekî dîtir bû û niha ka raya giştî bêjin Fransî û hikûmeta wêna bi awakî dîtir li xwe vedigerin ew birader dîs vegerandin zindanê lê yanî çima ev yanî çima mes ev mesail yanî wala xanî Tirkiye xwestî wê 40 kesî za 70 kesî ji Kurda û ji opozisyona xwe Tirkî wê teslîmî Tirkiye bikin û ê Swêdê jî ne vir dine wê de dirin hemû prensîpê xwe nî 200 salî ku ser meşiyane nêtirêtiyeta xwe demokratiyeta xwe mafê merivan û zam çi rabî çerpê xelkê bigire û çima ji bo Tirkiye razî bike. Çima ji ber ku Kurd li vir tune ne. Eger Kurd rastî giraniya wan heba di asta her welatekî de hikûmetê wan welatan nikarîbû bi hesanî Kurda bifiroşin û bikerin. Îca em ev diaspora yan jî caliya revenda Kurd li derve em xwelî serî ne, em kêr nehatine, me lûbya xwe çênekiriye, me dostê xwe jî çênekiriye. Yanî em nizanim her yek ew ezîtî em li xwe digerin. Heta parlamenterên me dibin Kurdistan difiroşin ji bo em bêjin kariyera xwe nî di hundirê partiyên xwe de. Di hundirê van partiyan de heşt partî îro li Swêdin heşt yani Kurd her partiyan jî hene lê dijî hev hev dûr kar nakin. Çima? Yani Kurda yani ew hişmendiya netewî pirsa netewî ji me re hatiye çi ye yani hatiye xwarkirin, hatiye pêlîstin, sivikkirin, bawerî nemayê, hêvî nemayê û ev yani em hemû berpirsyar in û ez dibêjim vê mesela ku wiha ne Kurdê me di ser sînorê va welata de kêmanî di Yekîtiya Ewropa de yek dest bin, yek ray bin. Ev pirsa me gişayî ne a filan ne a filan û elan ne a vê partiyê yan jî ê dîtin. Heta mesela terorê, heta doh pêr Yekîtiya Niştîman û Partiya Demokratîk Kurdistan di lîsteya terorê Amerîka de bû. Hema ev çima di wextê Reagan de hemû tevgerên ê rizgarîxwazê netewan li dinyayê de kirin terorîst. Çima? Pirsek me pirsa pirsa yani ev pirsa pirsa a herî a herî yani rast û durist di hemû nav pirsan de eger dewlet û milet ma yani berjewendiya xwe diparêzin hemû alavên ku bikar tînin alavên ne durist in, ne rast in, ne edalet in. Lê Kurda xwe heta niha çi dikin, çi bikin ji wan re tişt yani durist e û ne derew e. Xelk derewa dikin ême bi rastî em pirsa xwe diparêzin dîsa jî pirsa me yanî nagê tu derî. Ew çima ji ber em ne yek in û welhasilî gelek lêvegerek ji me re divê û em ku wek Kurd wek Kurdistanî bifikirin. Erê bêguman divê meriv realîst be, divê meriv yanî xewna zêde nebîne, tiştê mimkun em bixwazin lê yanî bingeha wê divê ev yekdestiya me be. Yek hinek hene dîndar in, hinek hene mulhid in, hinek hene her yek lîberal in, hinek nizanim wekî dîtir in. Lê mesela me nê netewî me gişa gerek sîwanek ji me re. Di wî warî de em karin gelek karan bikin û revenda Kurd jê tê xistin yan ji revenda Kurd ji me tê xistin. Îca ez nizanim em ê çilo karibin her yek ji aliyê xwe de meriv ew bike texmîna mirov bigê encaman. Spas ez nizanim zêde çi. Ez ez çend fakta yani bê çend fakta ez ew bikim. Yek ew kesê ku qatilê ew her sê kesa bû, her sê jinên Kurd bû. Ew derket ortê ku berê de yani yekî kanser bûye û haya wî jê heviye ku wê bimire. Yani hilbijartina wî jî bi zanebûn bûye. Yani ya didiya derket ku têkiliyê wî dewletê re heye. Û faktekî din ew pir rehet serbest wek endamê wê komelê û şofêriya wan xanima kiriye bi sala yani salek di sala. Belê 2013. Belê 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 ez behsa wî dikim. Û her wiha heta niha Li ser wê hedîsê dewleta Fransayê mehkeme ewa dizî danîne serê yanî xeynî yanî hatiye girtin yanî bêjin wek ew ê serê girtine û di wî warî de PKK jî tu daxuyaniyeke resmî ji aliyê xwe de jî nedaye. Vê bûyera dawî de jî Ev kesê hanê ez nizanim yanî bi xwe Fransız e an navê wî te dît gelek tişt tê gotin. Lê yanî bibêjin berê ne tenê bûyerek du bûyerên ku li dijî miletên din de ew bûye lê vê carê çima bara xwe daye Kurda ew tiştekî divê gere derkeve ortê. Tiştê herî xerab jî bibêjin welatekî ku herî pir ev 30 salê dawî ku em ji dema ew paralela 36 ku ku ji bo teyare nefirin ku di rola mîteran de çiqas tê de hebû. Û ji wê demê bigire ev mesela Rojavayê Kurdistanê de jî dîsa ji Amerîka piştî Amerîka di nav Yekîtiya Ewropa de ya ku herî pir belkî piştgiriya rêvebiriya xweser kiriye û ew kiriye ew e. Yanî li wê derê vî awayî yanî dema ku ev hedîse jî li Parîsê protestoyên ji qalibê xwe derket meriv xemgîn dibe. Yanî wek piştgirî yanî bijin beyana ew ê pir ew bû xurt bû ya Macron ku di dilê Fransa Parîsê de ku êrîşek wiha hatiye li ser Kurda yanî daxuyanek wisa da û bên serokê belediya wê herêmê jî Ala Kurdistanê li kêleka ala Fransayê daleqand wek wek şîn nîv danîn. Di wê ewê de ku wiha hûn dizanin em tev li Ewropa dijîn ku Ewropî çiqas mesela ewa zanebûna ewê heye bi wan re herê her çiqas ev vandalîzm jê re dibêjin li Fransayê gelek cara bûye jî lê bêjin em yanî ji alî Kurda de dîsa meriv ew dibe dilê meriv diêşê. Ku dema li Swêdê li kuçekî ewa ew ve dibêjin belediye yani belediye em jî vêrgiya xwe didin. Baja xwe didin belediyeyê ji kîsê me ji cêba me diçe. Yanî ji wî awayî divê gere meriv bi awayekî rêyek rêya bibîne ku meriv yanî hemwelatiyên xwe yên ku li Ewropa dijîn meriv di van ware de hişyar bike. Ev ê ku roja didiya roja siya ku çêbû ku tu hedîse derneket û tu aleyên ku bêjin normal dewleta Fransayê naxwaze ku bibîne dernexistin. Yanî diviya bi roja ewilî tedbîrê wî bihata girtin. Werhasil tiştekî ku win bibêjin tune be em bernama xwe li vir biqedînin hê saet Ey dixwazim du fakta du fakta bêjim min ne ser evê lê du fakta bêjim zelal belkî baş dibe mamoste Saadedîn behs kir ser mesela yek jê ew mesela navê êrîşkar ku kare Mihemed be me nuqte ji bo hevye lê piştre min xwend yani li ser ew kir ku yani ew me ana nav naybira min min xwest ez ew bikim jî min telefona xwe girtiye ji bo wê jî nikarim têketina me navekî Fransî ye yani ne Mihemed e navekî Fransî ye bi meyê dest pê dike Çünkü ev ne kesekî wiha ji nişka ve derketiye berî jî êrîşkarî kirine û di zîndanê de maye yani Meriv lê bikole zû kare ew nav kî ye çi ye derkeve meydanê. Ê ku derxistine dibêjin yani navekî Fransî ye ew çunku li derê dinê jî di medyayê de hatiye axiftin. Yek jê meriv wê zanibe belkî baştir e. A dudiya mesela ji êrîşa berê berdana wî do civînê do do programeka cardin çarpel medyayê hebû bawer dikim ke Mimtaz jî beşdar bû tê de hevalên yek ji hevalên mesela ji Fransayê ji Parîsê Hebû hinek agahiyên hê ektur dan me. Li wê derê mesela behsa tiştekî ku çima hatiye berdan. Yani mesela berdanê dibe li gor qanûna Fransayê ew kesên ku sûcekî dikin, tawanekê dikin û tawanê wan gava here encamê jî ê ji 10 sala kêmtir be cezayê wê. Kesên wiha eger ji salekê zêdetir di zîndanê de man û hê dawa wan nehatibe temamkirin, piştî salekê tên berdan lê ew dawe dimeşe. Yanî ev qanûnên bi vî awayî li gelek welatên demokratîk hene. Yanî mesela dibêjin ya yanî tenê mehkeme karin biryarê bidin kî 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 tawanbar e kî ne tawanbar e û loma jî yanî heta mehkeme yekî tawanbar neke divê mere wan tawanbar nebîne. Ji vê felsefê dibêjin tenê îstisnayek jê ew e yani divê meriv însana berî wê esas ne ew be ku bigirî têxî hepsê yani heta qerar derdikeve di heqê wî de lê eger di şertekî de ku însanê tawanbar êrîşkar gava li derva be kare delîlên sûcdariya xwe wend yani ji navê rake Karê mehkemê, karê polîs em bêjin yê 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 mudeam do ê dozger û ê dadwer karê wan yanî mehkemê şûlê bike, mehkemê tesîr lê bike di halê wiha de girtin kare çêbibe. Lê eger rewşeka wiha tune hemî delîl gava li ber dest in heta ku mehkeme biryara xwe yê dawî dide însan karin li derva bimînin yanî li benda wê mehkema xwe bin ku ceza xwarin piştre îja tên girtin. Tê behskirin di vê çerçevê de yanî ji bo ku cezayê wî yê ku bixwarana di bin 10 sala re ye û sala wî piştî ku derbas bû jî nehatiye yanî dawe xelas nebiye loma jî wî berdan ama mehkema wî dewam dikir li gor tespîtê ku li wê derê hat kirin. Min wer fehm kir nizanim belkî min têra xwe baş fehm nekir me qasî min fehm kir were wê şexê mere baştir fehm dike ku çima hatiye berdan yanî Ne şert e em bêjin ji bo planekî dinê êrîşkariyeka dinê hatibe berdan. Lê ya car din jî yanî spekulasyon in meriv nizane helbet. Ew kare bê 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 bikaranîn. Belê. Gelek spas ji bo we ku hûn beşdar bûn. Hêvîdar im em bernameyên pêş de jî gelek cara rastî hev werin li vir. Em spasî hevalên xwe yê teknîkê dikin ku hêştin ev bernama me bi rêk û pêk bimeşe. Her wiha em. Spasî û silavê xwe digihînin temaşevanan û êvar baş ji bo we hemiya. Êvar baş ji bo we jî spas ji bo we û hevalên din yên amadekar hemiyan. Em jî spas. Gelek spas. Şeva mîne xweş. Saet xweş.